Mazot wiha kirin û karebê yanî êm weldata nematin mazotê nadin we ve ew jî dibê em karebê nemadin we û yanî yanî alem feqîr in alem feqîr in alem belengaz in wextê ku mazot vê havîna hanê karebê ser me qut bikin ji bo çi? Ewana jî êm weldata jî dibê hecet dibê ê mazotê nadin me em jî qut dikin û kareba nîzamî jî nayê. Kareba nîzam me û xedemat bi şikil am sifir in. Em nemazan ne li îdare sûcê îdara zatî ne sûcê hikûmeta muweqet e. Em ji bo va dişa derkevin. Em derketine weke bersivekê li ser vê rewşa a nebaş a ku milet gihayê girêdayê bi buhayê nirxê tişta bi tinebûna mazotê bi tinebûna karebê Bi tenebûna va qasa tişta em hatine bêjin ku va em hîna hene, em hîna karin li kolanê bisekinin, em karin bibin derbirînê, bibin alaveke derbirînê ji êş û jan û derd û xemên ku ev milet tê re derbas bibe serê salên dirêj. Em derketin ji bo esarê mazotê dakevin. Xela meîşî yani bo wê de kem dixwazin û esar da hemî nahiya mazot tesîrê hemî tişt dike nahiya iqtisadî dike ne îctîma dike nahiya hemî tiştî dike gava ku mazot bihat bê hemî tişt pêr bihate sedê mewada pêr bihat bin em dixwazin ku ev qerarê hanê îchaf bi heqê vî miletî û ev yanî qerarê xwe vegerin. Nû va ev tiştê ku hevdar vegerîne tê kurha. Em derketine ji bo bihabûnê, ji bo mazotê, ji bo muadê xîzayî û ev şab şabek feqîr e û em em didin ê ê hekamê hikim ê li ser hikim em dixwazin ke ev tişt biha nebin û erzan bikin. Yanî alim feqîr e ma herin kî de mazot tune eşte bijî muadê xîzayî tune gelek tişt hene girêdayîne mazotê bi. Devêm kir tişt hemû biha dibin.